Nuha wilo hinek tiştnî nuh derbasî mentiqê dibin û hinek wek bêje bi nisbet xasten wed'ê Emerîkî yanî wicûda Emerîkana li menatiqê me new'ek ji wilo rehetiyê, new'ek ji wilo ji demanê, ji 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 jiyana xelkê re, ji ji deverê re bi rastî girengiyek wê girkê heye. Lê di vê fetra dawiyê de em hinek tişt dibihîzin, tiştê ber guhê me dikeve ino Amerîkan waride ji niha heta fetrakê em nikarin biqedirînin çiqas kêm zêde lê tiştekî wilo tê gotin ino Amerîkan waride ji mentiqê bê kişandin. Ew kişandina wê bi rastî gelek atharê wê û gelek tesîratê wê û gelek wê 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 metirsiyek mezin li mentiqê çêke ji ber ku wê mentiqe têkeve feraxekê, ew feraxa hanê wê bi çi şiklî bê dagirtin eceb ew wek em quwa kurdî em karin wê feraxê dagirin bi min na. Lê tê fêmkirin jî ino tefahumek di navêna Amerîkana û Rûsa de dewletê mentiqê tefahumek heye li ser ino piştî ku Amerîkan û û berî Amerîkana jî wek tefahumekê heye ino li ser wed'ê Sûrî bi tevayî bê kirin ino ka em ê çi çareseriyê ji wed'ê Sûrî bikin. Ê min di nerîna min de ez dibêjim ev hilûlê ev 10 sal ji ji emrê şoreşê ew hilûlê eskerî feşilîn tu armanc nekirin bil'ekis xerabî kirin menatiq wêran bûn dever ketin ber penaberiyê gelek xerabî çêbûn bîma fî menatiqê me jî bi me çareseriyek li Sûrî dibê çareseriyek siyasî be. Ew çaresiya ew çareserî dibê mukewînatê Sûrî xelkê Sûrî tev di tê de amade bin bîma fîhî em wek Kurd jî divê em tê de amade bin em ji misteqbelê Sûrî re em karin bi hevdû re jiyaneke demokrat bi me dibê Sûriyeke nû bê avakirin ew Sûrî mafê xelkê tevde bî mafê Kurd û Ereb û û mukewînatê tevde. Bi me weke ku ez fêm dikim ew Sûriya berî a ku berî şoreşê ew Sûriye wê wê nemînê wê Sûriyeke nuh bi bi rolek dewletê mezin navdewletî dewletê ê zulhêz ew ê wê rolayê tê hebe. Derketina Amerîkana bi me wê tesîratê wê gelkî yanî li ser xelkê hebe û metirsiyeke. Niha dibêjin wê misteqbel bêtir rola Rûsa be. Ew jî bi hacetê em em vê vî mewduî xweşik bi hevdû re wek tevgera siyasî wek mukewînatê Sûrî ka em mesleha me wê tê hebiyana.